Evro li Zankoya Newroz pîşangeheka şêwekarî bo Fazîle Beşar xwendkara zankoyê hate vekirin û di vê pîşangehê de sîh tabloyên hunerê zexrefeyî hatibûne dirustkirin. Fezîle Beşar xwedana wê pîşangehê gotî, Min mandîbûneka gelek dît heta ku şiyayim wan tabloyan dirust bikem û xwast Zankoya Newroz pitir girîngiyê bi hunerê şêwekarî bide. Min ji biçîkotiya xwe behra hunerî hebû. Wênên cûrocûr min çêdikirin û min biçikdarî jî li qutabxana çend berîkanê hunerî de kiriye û pêşangehê hunerî. Heta ez gihiştime vê astî li 2016 min dest bi çêkirina wênên zexrefê kir û min her astê xwe pêşê xist. Min viya rojekê hosa bêt ez pîşan dem û behra xwe nîşa xelkekî bidem. Mamosteyekî hunerî jî diyar diket, ev pîşangehe pêngavên gelek baş in. Zanko di navendên zanistî de bihavêt, serperiştiyê jî li wî projeyê biketin. Yanî em şên bêjin hunermenda me Fazîla Çiya ye. Kengî reşî danêt û kengî feraxê pêlîtan nabêjîn ferax belku feza e, space e. Ew space huzûreka geleka baş da kevalê wê hunerî. Û babetê tu wê jî ne bes girêdayîne belku bi şiklekî belku gelek şêwazê bi kar înayîn. Karê def min gelekê can bû ke zexrefe ye tiştekê gelekê can bû ku her tiştekî tişt nîşanek pê daye çêkirin diyar kiriye meselen ke kamîreke ke kubekê çayê ye ke dareke ke sareke yanî her tiştekê tête ber çav êk ber nîşa de belê e. Ji layekî dî ve berpirsê ragihandina Zankoya Newroz gotî, Berdewam bizavan dikeyn li ayîdey de beşên taybet bi hunerî vekeyn û da ku ew xwendkarên heza hunerî hey pitir şiyanên xwe pêş bêxin. Şiyanê tu di veşartî ne, eger zanko xwe li van şiyana nekete xudan û bînte berçav, bêguman dê her di berze bin. Lewma zankoyê bi fer dît ku vê pêşangehê bo veketin. Zankoya Newroz pênc kolîce hene û 17 pişkê zanistî hene. Berdewam di berfirehbûnê de ye û plan heye pişkên cûra û cûr vegetin. Lê eku dibên step by step yanî hewl dayîne. Bo cara êke pîşangeheka hunerê zexrefeyî û bi jimareka zor a tabloan bihête vekirin û hemî tablo jî di cûra û cûr bin. Hunermendê şêwekar jî dibêjin, hunerê şêwekarî berdewam di pêşveçûnê de ye. Ji Dihokê bo Badînan, Hatî Samî.